Ev kesê he yê bo vê kiça he hatiye çêkirin, jiyana xwe hemiyê dê terxan ketin bo vê keçê, an ev kiça he dê jiyana xwe terxan ketin bo vî kurê he, çunkî ne ya şer'î ye. Şeytan dê li ber wana can ketin, elaqetê wana gelek xweş in û dipeytin. Bes wextê dibînîtin piştî zewacê tête di vê mala he de û 24 saeta gelêk ser êk sifre û êk mal da jîn, dê sehke ne tabîetê yê ku do ne ew tabîete yê berî nûke ew pê hesiyay. Ne ew tabîete yê şev û nîv şeva gelê ku do di mobaylê de diaxiftin, ew axiftinê tu kelîmê atifê digot ne yê ku do, ew derkeftinê wan, ew elaqetê wan dê bînîtin piştî zewacê ew tişt namînin. Ev hej dê serkêşte hindê ku dilê ku wan ji ê ku do reş bîtin. Ew ehd û peymanê dayê ku do berî zewacê van elaqetên naşer'î ev ehd û peymanê te naçine serî û dê dîmahê ke wan serkêşî te talaqê. Ev dike em bînîn gelî misilmana gelek cara ser şaşê televizyona ji behsê hindê tê tekirin erê ma eşq û evîniya heram an ya helal e. Kesekê negotiye hecê kirin çê nabîtin û nav çê bît bihête kirin. Bes ev hecê kirin û elaqetê ev duke têne kirin û em bînîn aha eve ya heram e û şerîet pê neyê razî ye. Ema hecê kirin hecê kirina diristayî bû jin û zalama tiştekê tabîî ye û Rebbil Alemînî wesa ya çêkirî zalam hec jinkê diketin û jinik jî hec zalamî diketin ne ya heram e. Belê ev hecê kirine he serkêşî te hindê tu elaqata digel vê kiçe he girê deyt pişt xêzanê re pişt dayik û bava re berî bête meher kirin berî bête xwastin ev elaqetê te ku kes hay jê nedê serkêşî te dîmayekê haşa zîne û bêrewiştiyê ji ber hindê jî şerîetî ya heram kiriye va he. Û dîmahîka wan jî bara pitirê nabêjîn hemî çunkî hindekê tey ev hecê kirine ha kirî jî belê ser nekêşe talaqê belê pa bara pitirê ser dikêşte talaqê û dîmayîka wan nexweş bîtin û jêk cidat bin. Hewasa gelî bisilmana sebebekî dî ji wan sebeba yêt ku dibîte sebebê hindê xêzan jêk ve bin û talaq rî detin ew e ku ev her du hevjînê te ser esasê meweddê û rehmê gel ê ku du nejîn. Rabbil Alemîn bêjîtin ve min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan. Ji ayetê te Rabbil Alemîn û nîşanê desthilata mezina Rabbil Alemîn ew e ku bêjîtin min ji nefsa hewe bû hewe zewcek yanî xêzan ya pêk înay jinik ya ji nefsa însanî ye wekî însanî beşer e û mirov e. Eger haşa Rabbil Alemînî bû însanî zewcek xêzanek danaba neş mirova ba ji mexluqekê dî ba çêdibît gelek av zehmet ba însan gel vî mexluqê hevjîtin çunkî tabîetê wî ne wekî yê mirovî ye. Belê ji rehma Rabbil Alemînî ji tabîetê însanî ji her ji mirova bû însanî xêzan ya danay. Xeleqa lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha dahîn vehewiyên nîk vê xêzana he. Eger mal welê hat ku zalam tê de ne vehewiyêtin dê serkêşî te talaqê. Ve ceale beynekum meweddeten ve rahme. Rabbil Alemin wesaya çêkirî hecê kirineka geleka zor ya navbeyna jin û zalama de hey jin û mêra de hey û rehme. Gelek gel ê ku du birehim in. Ev e esla û vê jin û zalam gelek gel ê ku du birehim bin. Ema xêzanekê yan jin û zalamek ya ev ê te rehm û viyan û hecê kirin nav wana de nemînîtin ev çend de hedê serkêşî te talaqê. Zalam hemî gava yê zivir bîtin gel xêzana xwe hemî gava yê şerokî bîtin mal da û vêt hemî tişt bi dilê wî bin yê bi rehm nebîtin gel vê xêzana he gel vê jinka he û her wesa jinik jî bil muqabil gel zalamê eger ya bi rehm nebîtin hecê kirin nebîtin ev hedê dîmayekê serkêşî te talaqê.